Roja çarşembê li welatê Swîsra, hin gewherên şajina Fransî ya ji dawiya sedsala hejdan Marie Antoinette hatin bazarkirin ku ev e 200 sal e nehatine nîşandan û diparastî bûn. Tê texmînkirin ku ev gewherên xanimekî ji malbata Bourbon Parma ya Fransî li Cinêvê bihên firotin. Stivan û guhar û gewherên dî yên Marie Antoinette li pîşangeha Sotheby's ya antîkên bi biha tevî hind gewherên Barbara Sinatra û Rockefeller li 17 Oktoberê li New York hatibûn nîşandan. Saziya Sotheby ya muzayedên antîkên giranbiha dibêje, Marie Antoinette ya ku di şorişa Fransî de hatibû li sêdaredan, gewherên wê yên weke lûlûk û mercanên gelek bi qîmet in yên ji dawiya sedsala hejdan mane. Sotheby her wiha dide zanîn ku parçên herî bi qîmet yên koma gewherên Marie Antoinette yên ku dibe bi bihayê zêdetir ji milyonek dolaran bihên firotin.